Silav gelê qutabîyan. Em dê wana xwe ya virke dest bikin şirovekirina bendê duyê pişka yekê ew jî babetê awê te digêrawên avê de. Awêtên req dibît awêtên ayonî bin û dibît awêtên gerdî bin. Û madên req yên ayonî ji pêkhatineka belorî pêk dihên ji tenûlkên borkirî anku tenûlkên borgên mûceb û borgên salib hêza rakêşana ya ayonî ku ew jî hêzeka nehevpişk e. Belê madên req yên gerdî ku ji gerdîlan pêk dêtin ku di navbera xwe de hêzeka hevpişk bend in û hekû madên req di avê de diheliyên, awêteyên ayonî reftareka cuda heye ji reftarên awêtên gerdî. Gelê qutabîyan, li virê divêtin em cudahiyê bizanîn di navbera awêtên ayonî û di awêtên gerdî de. Em dê kurtiyekê ser vê cudahiyê bêjîn Da bizanî ka dê çawa şên awêtekî niyasîn ka awêtekî gerdî ye yan yê ayonî ye. Awêtên gerdî ku ji curekê benda pêk tên bijnê bendê hawbeş ango rêka hawbeşkirina elektrona ev bendê di navbera gerdîlên wî peyda bûy. Belê awêtên ayonî ew bendê di navbera gerdîlên wan de ji encamê berzekirin û wergirtina elektrona yên peyda bûy ango bendên ayonî ne. Her wisa xaleka dîtir Hindîke awêtên gerdî ne bi tenê ji tuxmê ne kanza pêk tên. Belê awêtên ayonî ji kanzayekî digel çend gerdîlên ne kanza pêk dihên. Belê li vêrê bi qutabîya bi zehmet e tuxmên kanza û ne kanza ji yek cida biketin. Li vêrê me têbîniyeka hey. Ev têbîniye jî diçê tarîkariya qutabî ketin bi zanîtin aya kîj tuxm kanza ye kîşik ne kanza ye. Ew tuxmên pêdivî ya xwe tabî bizanîtin bo ezmûna pola duwazdê, tuxmên kloro, floro, brom û yod û her wisa tuxmê oksîcîn, naytrocîn û haydrocîn digel tuxmê fisfor, karbon, gogird. Ev tuxme ne kanzayên berbelav in. Eger awêtê te ji van tuxma pêk hat bîtin tenê Ew awêtekê gerdî ye. Belê eger tuxmekê dîtir ji bilî van tuxma di nav awêteyê de hebîtin, ew dê bîte awêtekê ayonî. Gelê qutabîyan, em dê li vê rê behsî babetê lêkhelweşanê kên. Lêkhelweşan pênasayê dibijîtin kiryara jêkcidabûna ayona ye demê tuandina awêtê eyonî. Anku lêkhelweşan kirdara helandina awêtê di ayonî di avê de dibêjinê. Lêkhelweşan. Eger em bên çend nimûneyeka li ser lêkhelweşanê werî bigirîn ku ev curê nimûna gelek bi şêwazê hilbijartin li ezmûna wî zariyê tê. Em dê nimûnayekê wergirîn, demê helandina êk mola klorîdê sodyûmî. Pirsyar tê tin, aya jimara molê di ayûnê di berhem dê bine çend? Eger em bên vê pirsyarê bi xwe hel bikeyn, bişte me helandina. Êk mol ya awêtê klorîdê sodyûmê. Gelê qutabîyan, vêrê xala giring ew e divê din tu bizanî şewgê gerdiyê klorîdê sodyûmê dê çawa bi xwe nivêsî. Destpêkê dê ên. Borgê me yê mûceb ku ew jî sodyûm e. Sodyûm hêmayê wî Na ye û borga wî dibîte mûceb Êk. Û klorîd ku ew jî hêmayê wî Cl e û borga wî dibîte çend bîte salib êk. Bo zanîna şêwgê gerdî em dên borgê di herdika kom keyn. Eger encamê komkirina wa yeksan bûb sifir ew şêwgê wî gerdî vî awê teyî dê yê dirust bîtin. Virê me hey mûceb êk û salib êk. Komkirina van herduka. Yeksan e bi sifirê, li vir em dê van her du barga jê bên û ev dê bite şêwgê dirist yê awê tê me. Baş e demê em tên NaCl ê bi helênên. Karlêka lêkhelweşanê dê rî det anku bargê mûceb û bargê salib dê jêk cuda bin. Ku ev li doxê reqî ye ev jî dibine av gêra we. Pirsyarê de gotiye me demê helandina çend molê klorîdê sodyûmî? Ya gotiye me demê helandina êk mola klorîdê sodyûmî. Ev ê birê dê di pirsyarê de dete hewe. Em dê vê birê lêkdanî hawkolkê di her ayûnekî keyn dê me jimara molên her ayûnekî peyda bîtir. Anku êk mol lêkdanî êk li vêrê encamê dê me her derkevî çend? Êk mol. Û êk mol, lêkdanî êk, ew jî dibîte êk mol. Me got pirsyarê de dibişte me jimara molên. Ayonên berhem. Em dê ev van her du bira dê kom keyn. Piştî em van her du bira kom dikeyn aya encamê dê bîte çend? Ew dê bîte bersiva pirsyara me. Êk mol komkirinî êk mol anku encamê me dê derkevîtin du mol. Gelê qutabiyan, me nimûneka di cîkayî. Ev curê nimûnê jî gelek cara li ezmanên wîzarî ya hatî. Ew jî dişte me demê helandina 2.6 mol yên AWT gogirdadêt eleminyomî aya jimara molêt ayonên berhem dibîte çend? Anku di pirsyarê de ya gotiye me helandina 2.6 mol yên gogirdatê eleminyomî. Baş e. Me got wekî nimûna berî nûke me got divêtin em bizanîn şêwgê gerdiyê van corên awêtên ayûnî binivêsîn. Eleminyom ku ev e ayûnekê mûceb e hêmayê wî Ey êle. Û barga wî çend e? Barga wî mûceb sê ye. Ayûnê me yê salib jî li vêrê Gogirdad e. Gogirdad hêmayê wî SO4 ku bargê wî jî dibîte salib du. Me got danbişên şêwgê gerdî destnîşan bikeyn. Destpêkê em dên bargên herdka kom keyn. Eger komkirina wan a bo sifir, vêrê di ew şêwge yê diriz bîtin. Belê eger em bên bargên wan kom bikeyn û encamê wa bo me nederkevîtin sifir, li vêrê em dê çawa şeyên şêwgewiyê gerdiyê dirist destnîşan keyn, vêrê em dêyn ev jimara barga di navbera her du ayona de dê alogor keyn. Anku ev sêya ya bargê eleminyomî dê bîte. Jimara ayonên gogirdadî û ev dua bargê gogirdadî dibîte jimara ayonên eleminyomî. Ev vî şêweyê dê me şêwgeyê gerdî yê vî awêtê ayoniyê dirist tête destnîşankirin. Dîv de em dê bargên xwe jê bên. Ev e me şêwgê dirist zanî. Em dê karlêka Lê kelweşanê bo vî corê awêtê ayonî durist keyn. Anku ev corê awêtê ayonî dê lê kelweşiyêt dê du ayonên eleminyomê muceb sêdete me komkirinî sê ayonêt salibêt gogirdatî, 3SO4 salib du. Baş e ew bira daye me di pirsyarê de ya helandina çend mol di gogirdadê di eleminyomî ne 2.6 mol. Anku di pirsyarê de gotiye me helandina 2.6 mol di gogirdatên eleminyomî. Evê birê em dê lêkdanî hawkolkên her ayonekê keyn. Anku 2.6 lêkdanî du dibîte 5.2 mol û 2.6 lêkdanî sê encamê jî dibîte 7.8 mol. Dîv de bo destnîşankirina jimara molên ayonên berhem. Jimara molên ayonên Berhem, me got em dê jimara molên her du ayonan kom keyn. Anku 5.2 mol komkirinî 7.8 mol encamê wê di me derkevîtin 13 mol. Ku ev e dibîte bersiva vê corê pirsyarê. Gelê qutabiyan, em dûnike behsî babetê karlêkên nîştinê keyn. Çi made nînin ku bi êkcarî neheliyên, serarayê ewê çendê ew awê tên gelek kêm di avê de diheliyên, em şêm danîn ji awê tên netwênewe anku neheliyên. Belê dibît hindek rêsayên giştî bikeyne binema ku harîkariya me biken bo pêşbînî kirina ewê çendê ka aya awê tekê ayoniyê diyarkirî dê di avê de heliyêt yan ne. Çikiya bi zehmet e palpiştiyê bi ewan mercên tuandinê bête kirin ku hemî bara vedigirît. Anku li vêrê em dê çend barekên taybet û pêdivî dê wergirîn da bi şên pêşbînî bikeyn ka aya awê te ayonî kîj dê di avê de heliyêt û kîj di avê de naheliyêtin. Gelê qutabiyan, em di li virê behsê xiştê rêsayên giştî yên tiwandinê kên ku di pertûka hewen de şeş xalên destnîşan kirîn. Ku em çên bi rêka kar înana van şeş xala em dê şên pêşbînî keyn aya çi cure awê tek dê şêtin di avê de heliyêt û çi cure awê te neşêt di avê de heliyêtin. Xala êkê. Bijîtin her awêtekê, ayonê sodyum, Na moceb, yan potasyum, K moceb, Yan amonyum, NH4 muceb, ew corên avê ta yên ev ayone tê de bin, ew corên avê ta dişên avê de biheliyin. Xala duwê, dibêjîtin her avê tekê ayonên nîtrat, NO3 salib, û klorat, ClO3 salib, yan sirkat, CH3, C double O salib, her avê tekê ev corê ayonan tê de bîtin yên salib, ev avê te dişên di avê de biheliyin. Xala siyê, Ed bijîtin pitiriya awêtên klorîdî yê Cl salib ed avê de ed heliyên. Belê ji bilî klorîdê zîvî yan jî klorîdê cêweyê mûceb êk yan jî klorîdê qurqoşimî. Belê li virê me têbîniyeka hey. Klorîdê qurqoşimî ed ava germ de diheliyên belê di ava sar de naheliyên. Xala çarê, dibêjîtin pitiriya awêtên gogirdatî, SO4 salib du, ed avê de ed heliyên. Ji bilî 5 ayonê di muceb mêt heyn. Eger gogirdat di gel van 5 ayonê di muceb bêtin, ew corê awêtey di avê de naheliyêtin. Ew jî gogirdatê di kalsiyomî, gogirdadê di baryomî, gogirdatê strontyomî û gogirdatê cîweyî û her wisa gogirdatê di qorqoşimî. Xala pêncê dibêjîtin, Pitiriya ayonêt, karbonat, CO3 salib du û fosfat, PO4 salib sê û silîkat, SiO3 salib du. Pitiriya van corên awê tat avê de naheliyên. Belê bi tenê eger gel ayonê sodyum, Na muceb êk hat, yan potasyum muceb êk, yan amonyum muceb êk, tenê digel van her sê corêt ayonêt muceb, ev ayonên heyê salib dişên avê de. Bi heliyên. Xala şeşê dibêjîtin pitiriya awê tên gogirdît anku ês salib du di avê de naheliyên. Tenê eger digel ayonê kalisyomî hat yan eger digel ayonê strontyomî hat yan eger digel ayonê sodyom yan ayonê potasyom yan ayonê amonyom tenê digel vana dişêtin di avê de biheliyêtin. Gelê qutabiyan, vir em dê bi hev behsî babetê hawkêşa ayoniya petê keyn. Karlêkên ayonî di gêrawên avi de pitiriya caran bi hawkêşên ayoniyên petî dihêne nîşandan li cihê hawkêşe bi şêwgî. Û hawkêşa ayoniya petî tenê ewan awêtan û ayonan vedigirît ewên tûşî guherîna kîmyayî dibin dema rîdana karlêkirina kîmyayî di gêrawên avî de. Belê di van curên karlêkan de me curekî ayûnayê hey em bijînê ayûnên seyrker. Ayûnên seyrker ew curên ayûnan ne ew ên beşdariyê di karlêkên kîmyayî de neken di gêrawên avî de dimînin pêş û paş rîdana karlêka kîmyayî. Gelê qutabiyan, verê me têbîniyeka hey, têbîniya me dibijîtin. Hawkêşa ayûnî dê tevcih înan ser her karlêkekê ku remilte anku nîştî pêk bênît. Belê ew hawkêşên remilte pêk neênîtin di gêrawên avî de anku hemî ayûnên karlêker û berhemhatî li wî demî dibine ayûnên sêrker û hawkêşa ayûniya petî me di vê corê karlêka ayûnî de nabîtin. Gelê qutabiyan, verê me xaleka hey me vêtin em girîngiyê pê bideyn. Ku hewkêşa Uniyopetî di pertûka hewe de dê di navbera du corên xêya wergirîn. Aya ev du corên xêya ger em têkel keyn aya dê nîşto peyda bît yan ne? Belê li vêrê divêt em bizanîn destpêka şîkarkirina van corên pisyara dê çi corê karlêkê rî det. Ew corê karlêkê rî det jî dibêjin ewî corê karlêkê cot guhorîn. Gelê qutabiyan, eger em bê nimûnekê werbigirîn li ser hewkêşên ayîniyên petî. Me gelek corên pirsiyarayê tên. Pirsiyarek ji wan dibijîtin. Aya demê têkelkirina her du xwên nîtratê zîvî û klorîdê potasyomî, aya dê nîşto peyda bît yan ne? Û eger nîşto peyda bû, bo me hewkêşa giştî û hewkêşa ayîniya giştî û hewkêşa ayîniya petî Binivîse. Destpêkê em dê ên her du xwê di xwe nivîsîn û karlêkê di navbera wan de çêkeyn. Me got demê têkelkirina nîtratê zîvî anku nîtratê zîvî AgNO3 ye. Ag ayonekê muceb êk e û NO3 ayonekê salib êk e. Eger karlêkê di gel xêya klorîdê potasyumî biket, Klorîdê potasyum KCl e. Potasyum muceb êk e û klorîd salib êk e. Wekî berê nûke me pêşbînî kirî. Ku di van corê karlêka de çi corê karlêka kîmya rî det me digot ya cot guhorîn. Cot guhorîn anku dê ayonên salib cihên xwe lê guhorin. Anku dê ayonê di muceb mînin, Ag muceb ê digel çi K muceb ê. Tenê li vêrê guhorîn dê çi bîtin? AgNO three dê çî dê klor ê te cihî anku dê bîte AgCl ew jî salib ê ke. Û potasyomî klor dê çît dê NO three ê te cihî anku dê bîte KNO three salib ê. Eger em bargê di vana jî kom keyn dê bîte sifir. Ku em bêjine vê corê karlêkê hawkêşa giştî. Gelê qutabiyan, verê a girîng e em doxên wan fîzyayî destnîşan bikin ku karlêker divê din avgêra we bin. Belê li dîf wî xişteyê me berî nûke wergirtî divêt em zanîn aya kîj berhemê ji wan a dê bîte remilte û dibît jî remilte peyda nebîtin. Eger em bên sehkeyînê Berhemê yekê ku ew jî AGCL e. Me di xiştê borî de di xala siyê de me gotibû, zorbeya awê tên klorîdî di avê de diheliyên. Tenê yekê ji nimûna AG bû anku zîv. Klorîd digel AG di avê de naheliyêt anku nîştoy pêk tênîtin. Heger em sekîne berhemê doyê, ew jî nîtratê di potasyomî ne. Me di xala yekê de me behs kiribû, me gotibû, Hemî avê tên. Potasyum tê de bîtin ew id avê de id heliyên. Li vêrê bo me nîşto peyda bû ku ew nîştoyê me jî li vêrê dibîte çi? Bîte klorîdên zîvî. Pêngava duê de bo şîrkarkirina vê pisyarê divêt em bên hawkêşa xwe ya giştî biguherîn bo hawkêşa ayonî. Anku ew awêtên me ev in avê dat heliyên bi tenê dîwana jêk cuda keyn. Awêtê destpêkê, AGNO three, ev corê awêtey de jêk cuda bîtin dê bîte AG moceb zaîden NO three salib êk. Û awêtê me yê duwê jî KCl e. Ew jî ev avgêraye dê bîte K moceb êk zaîden Cl salib êk ev e jî Avgêra ne û di berhemî de me nîştweyeke heye anku me remilteyê heye. Ew jî AGCL e. Em neşên vî corê awêtey jêk cuda bikîn anku ew corê awêtey dê mînîtin nîştî. Bes berhemê duwê KNO3 ye ku ev di avê de diheliyet ew jî di lêk helweşiyê dê bite K muceb êk zayden NO3 salib êk ev e jî herduk. Av gêra wan e. Em bijine pêngava duwê hawkêşa ayonî ya giştî. Pêngava dîv de em dên vêrê ayonên seyrker destnîşan keyn. Me got ayonên seyrker ew corên ayonan e ev ê diguherîn serdaneyê ne li pêş kar li rîdana karlêkê û ne li paş rîdana Karlêkê anku kurtî ew ayûnên her du layê di karlêkê me heyn em dibêjin ew ayûnên seyrker. Ew jî me li virê hey ayûnê nîtratî ku me li karlêkerî û di berhemî de yê hey û her wisa ayûnê potasyomî ku ew jî me yê di karlêkerî de û di berhemî de heyn. Evan corên ayûna dê jê beyn û ev ê di mayn dê bite hawkêşa ayûniya petî. Yê di mayn ew jî dibîte AG. Muceb, komkirinî, CL, salib û berhemê wî jî bûye AGCL ku ev e remilte bû anku nîşto em dibêjine vê hawkêşa ayonî ya petî. Û berhemê me li vê rê anku nîştoyê me AGCL derket. Ev corê pisyara gelek li wî zariyê têtin dibişte me heger em du oyta têkel keyn aya dê çi nîşto peyda bîtin. Li vê rê bo şîkarkirina va pirsyara ta em gehîne dîmaykê ev encamê li dîmaykê me peyda dibîtin ew dê bîte bersiva pirsyarê. Gelê qutabiyan em dê li vê rê behsî babetê ayonênê keyn. Ku me berî nûke babetê lêk helweşanê behs kir, bes dê nûke em dest bi ayonênê keyn. Ayonên, kiryara pêkhatina ayonan e ji gerdên tiwaweyî ji encamê karê tiwênerî. Gelê qutabiyan, vêrê me pirsyareka girîng a heye. Pirsyara me jî ew e, aya berawirdî çi ye di navbera kiryara lêk helweşanê û kiryara ayonênê? Wekî berî ke me behs kirî di kiryara lêkhelweşanê bo awêtên ayonî rî didetin. Çikî di awêtên ayonî de me bargên muceb û salib ê teyn. Tenê ev bargên muceb û salib dê jêk cida bin û awêtê me yê ayonî dê di avê de heliyêtin. Belê di kiryara ayonênê de ku ev e bo awêtên gerdî rî didet. Awêtên gerdî ayonê di muceb û salib nînin. Belê bi harîkariya twênerekî wekî av ev awêtên gerdî dişên bargên muceb û salib çêkin ku berî hingê ev bargên muceb û salib di karlêkerî de nebûn. Gelê Qotabiyan, rada ayonêna tuwawekî di gêrawekî de radwestît li ser du xala. Xala êkê hêza bendê di navbera gerdên tuwawey de ku ev hêze çend ya lawaz bîtin ev tuwawe dê pitir ayonên bo rî detin. Xala duwê hêza rakêşanê di navbera gerdên tuwênerî tuwawey de çend ev hêze ya zor bîtin ev tuwawe dê pitir kirdara ayonênê bo rî detin. Ev ca, eger hêza bendî di navbera gerdên tuwawey de kêmtir bît, ji hêza rakêşanê di navbera gerdên tuwênerî û tuwawey de, benda habeşa di tuwawey de tê şikêtin û gerd dê jêk vebîtin bo ayona. Gelê qutabiyan, verê em dê behsî babetê ayonê haydronyum bikeyn. Ayonê haydronyum çi pêk têtin û û çi corê awêtan de Dê peyda bî demê em dihelînîn avê de. Tuandina hindek awê tên gerdî yên wek tirşan. Ev corên awê tan, şên haydrocînekî veguhêzin bo gerda avê ku ev haydrocîne bendekê hawbeş dê digel oksîcînê avê ête girêdan û dê li wî demî bo me ayonê haydronyum dê pêk êtin. Bo nimûne heger em bên wekî gerda HCl ê. HCl ku ev e tirşekê kîmyayî ye. Demê karlêkê digel gerdeka avê diketin. Ev avê tê gerdî. Dê haydrocînek jê ête veguhastin bo oksîcînê avê ku dê bendekê hawbeş pê ve ête girêdan. Li wî demî dê bo me ayonê haydronyum peyda bîtin gel ayonekê salib. Û me gelek tirşên dîtirê tên, bo nimûne wekî tirşê gogirdîk û tirşê klorîk û mehê tirşê bromîk û ta dîmahîkê. Belê ayonê haydronyum bi gelek şêwan dihête nivêsîn. Virê em yasayekê bi xwe danîn da tu bizanî ka kîj corê ayonî yê dirist e yê ayonê haydronyum yan kîj cor neyê dirist e. Ew yasa me hê jî dibêjîtin H2N zaîd êk ON û hemî pêk ve bargê Moceb. El vêrê ev pîta ên me ya nivêsayî ev e jimara gerdêlên oksîcînî ne. Da em zanîn ka dê çend haydrojîn gel bîtin, ev ê jimara gerdîlên oksîcînî dê lêkdanî duwêkey dê komkirinî êkêkey, wî demê tu dê zanî kanê ev şêwê ayonê haydronyum yê dirist e yan ne. Ku me yê hey bi şêwê H3O mûceb, me yê hey H5O2 mûceb, me yê hey H7O3 mûceb, me yê hey H9O4 mûceb ku em bijîne van hemiya ayonên haydronyum. Gelê qutabiyan, em dê vir bi behsî babetê elektrolîtên bi hêz û elektrolîtên lawaz behs keyn. Destpêkê, elektrolîtên bi hêz, pênasayê dibijîtin. Ew awê teye, ew ê gêrawê wî yê avî yê ron tezwî karebê baş digehînîtin. Anku ev corên elektrolîtan demê em di nav avê de dihelînîn, bo nimûne meyê hey NaCl. Ev corê awê tey demê em di nav avê de dihelînîn, bi rêja sedê sedê ev corê awê tey dê bo me ayona pêk înîtin. Û her çend pitir ayona bo me pêk bînîtin, wê gavê dê gihandina wî bo tezûya karebê jî dê ya zor bîtin, eve dê bîte elektrolîtekê bi hêz. Û elektrolîtên bêhêz ango yê lawaz. Ew awê teye, ew ê gêrawiyê avê ron tezûyê karebê bi lawazî digihînîtin. Anku ew corên awê tane demê em dihelînîn rêjeka geleka kêm jê bîte ayonên muceb û salib. Û her çend rêja ayonên muceb û salib di gêraweyî de ya kêm bîtin, gihandina wî jî dê bo tezûya karebê ya kêm bîtin. Bo nimûne heger em bên vêrê werbigirîn wekî tirşê Haydroflorîk me hey, HF, demên vî avê tey di nav avê de dihelînîn. Ev corê avê tey dê bi rêjeyeka kêm tenê dê ayonên muceb û salib pêk ênîtin. Bi rêjeyeka. Kêm û her çend rêjeya va ya bargî di mûceb û salib ya kêm bîtin wî demî gihandinayî dê bo tezûya karebê jî ya lawaz bîtin. Gelê qutabîyan li vêrê me pirsyareke heye. Pirsyara me dibijîtin aya boçî HCl elektrolîtekê bihêz e û boçî HF elektrolîtekê lawaz e? Barabtir, hêza elektrolîtî ya girêdaye bi wî bendê di nav van corê avêtan de heye. Bo nimûne eger em bên werbigirîn HCl, avêtê HCl'ê ew bendê di nav berê de ev corê bendî bendekê lawaz e û her çend bend yê lawaz bîtin şikandina wî diya bi sanehî bîtin û çend sanehî bête şikandin dê pitir şêtin bo me ayonên muceb û salib Pêkênîtin anku hêza elektrolîtî digel hêza vî bendî peywendiyeka pêçewane ya heyî û eger em vê sekeyne beramberî wê me yê heyî HF. HF ew bendê di navberê de heyî bendekê bi hêz e û her çend ew bendê di nav vê gerdê de heyî yê bi hêz bîtin şikandina wî dê bi zehmettir bîtin û her çend şikandina wî bi zehmettir bîtin dê rêjeyeka kêmtir ya ayonan pêkênîtin vî şêweyê HF dibîte elektrolîtekê lawaz. Gelê qutabiyan, vêrê me têbîniyeka heye. Têbîniya me dibijîtin hêza elektrolîtî peywendî bi xestiya gêrayî ve nîne. Anku dibîtin me elektrolîtekê bi hêz hebîtin belê gêrayî dibîtin ya ron yan yê xest dibîtin. Û her wisa me pisyareka li ser vê çendê heye. Pisyara me dibijîtin cudahî di navbera bikarînana sexletê bi hêz û bê hêz anku bi hêz û lawaz û her wisa bikarînana sexletê ron û xest de bike demê polînkirina gêrawên elektrolîtî de. Bo bersivdana evê corê pisyarê, sexletê bi hêz û lawaz dizivrît bo pila ayonênê yan pila lêkhelweşanê ya tiwawê elektrolîtî di twênerî de. Belê saxletê rono xest zivrît bo bira her tiwawekî yê elektrolîtî yan ne elektrolîtî di bireka diyarkirî ya twênerî de. Gelê xwetabiyan, virê jî em hatine dîmayka wana xwe ya evro ku ew jî pişka yekê ji bendê duyê timam bû û em hîn û waneka dî Xwedê gel heve bî.